Silav roj başê war baş hevamno hêvîdarm hûn baş in. Îro di bernameya me de mîvanekî me yê taybet heye. Fîlozof Qadir Amaç dostê min e jî hevalê min e jî îro em hewl didin pêre guftugûyekî taybet birêve bibin. Em ê hewl bidin ji rojevê derkevin. Rojeva siyasî mesele Amerîkayê ew ê ji Rojavayê Kurdistanê derkeve dernekeve ev meseleya yani tiştê ku biya rojev em ê zêde behs nekin. Em ê dakevin kurahiya mijarê. Yani em ê bi taybetî mantıqa dewleta Tirkiye, mantıqa cîhana Ereb, mantıqa olê yani tesîra dîn ya li ser civakiya rojhilata navîn, li ser Kurdan, xeteriya Daişê ya li ser herêmê û li ser Kurdan em ê van mijara nîqaş bikin. Fikr û ramanên Qadir Amaç hinek cuda ne, balkêşin jî îro min xwest ez bikim mîvan. Ez pêşniyaza min li we ew e ji serî heta dawiya bernamê li me godarî bikin eger hûn bixwazin bi pirsê xwe tevlî bibin ji xwe hem hûn dikarin peyama bişînin peyamê we jî ez dibînim eger daxwazekê we hebe ez dikarim lînk jî bişînim bawekî dîmen jî hûn dikarin pirsê xwe bikin di dawiya bernamê de bihêlin em hinek sohbet bikin sohbet bila pêş keve paşê eger daxwaza we hebe hevalek bixwaze tevlî bibe ji Qadir Amaç pirsên xwe rûbirû bike ez pir bi kêfxweşî dikarim lînka bernamê ji we re bişînim hûn jî tevlî bibin. Qadir Amaç bawer dikim amade ye em hema bigirin jor wext wan danekin em ez jî heqeten merex dikim bersivên Qadir Amaçî ne belkî problema ziman hinek derkeve lê ne mesele ye Qadir Amaç der ku bi kirmanckî daxife bi eslê xwe malbatek kirmanc e yani bi zimanê din dibêjin zazakî lê belê gotina zazakî ez pir hez nakim ji ber vê yekê kirmanc xweştir e wextê ku bikeve zorê bila kirmanckî biaxife bikeve zorê bila tirkî xwe îfade bike li vê derê ez ê hewl bidim daîma bi kurmancî pirsan jê bikim ka em bigirin jor. Qadir Amaç merheba bi xêr hatî. Merhaba, merhaba keki Bedran. Var baş. Tu çi wanî başî? Ez başım dengê tevî seşabûm. Ez hêvîdarım hûn jî başin. Beştervanê mezî ez silav rêca xwe ez pêşkêş dikim. Gelek spas mala te ve ez jî pir kêfxweşim îro tu mîvanê minî di YouTube'a taybet de tabii beriya niha gelek cara nîqaşê me çêbûne em zanin Qadir Amaç mamoste eleqa wî pir ji berê ve bi felsefê heye bi dîn heye zanînekî wî kûr di derheqê Îslamê û herwiha dînên din Îsevî Musevî de jî gelekî kûr e yani bi giştî li meseleyan dinêre weke lêkolînerekî ji rêzê nebînin weke rojnameger nebînin ew dadikeve kurahiya meseleyan min heta niha di medya civakî de pir caran sohbetê wî gudarî kirine min jê fayde jî dîtiye ji ber vê yekê ez bersivî wî merex dikim ama ez bawer dikim pirskirêka ziman wê çareser be ne wisa kek Qadir Yani ez dikarim kurmancî biaxifim, ez xwe îfade bikim, la belê yani ez dixwazim zimanê dayîka xwe Kirkî biaxifim. Tu kamera xwe hindikî bîne Ez zazakî ez biaxifim, ez gelek pê berfireh ez karim xwe îfade bikim yan jî ez mijar bidim yani ez mijar çê bikim yani ez bêjim ez nîşan bidim yan jî ez agahî bidim ez bidim famkirin yani. Wê were femkirin ez jî vê derê hewl bidim wergerînim em ê meselê bidim femkirin tu kamera xwe hindikî bîne tam ortê tu werî ortê yani mesele ew tamam ji ber ku ez wisa bikim mesela tu anha dibînî eger tu tam xwe bidî ortê süper dibe. Na bû herî tamam baş e bila bejn û bala te bila rûyê te xweşik xuya bike ew pozisyon baş e yan na süper e tamam e ew wisa tamam anha êdîmaya em nivîsa Kurdistan jî dibînin li ser pirtûkxaneya te ew jî dekorekî süper e herî niha Kurdistan herî
Mamoste Kadir Amaş anha de destê te de nivîs lêkolînên te hene tu niha heziriya pirtûkekî dikî mijar Erê mesele li ser kekî çi ana? erê kekî bedran ew 3 sala destê me du xebata pirtûk hebû. Her du xebata pirtûk min xilas kir. Yekî xebat bona Birêz Öcalan lekolîna pêşengiya ez bêjim misyona ya jî aktora lîdertiya Öcalan min lekolîn kir ez dibêjim yani derdorê lîderan ez bêjim serokwezîran min gelek pirtûk xwend min lekolîn kir û min xwast ki ez yani lîdertiya rehbertiya Öcalan ez bixinim derholê yani hûn fehm kir min goçe Tamam. ew kitabê Ez zanîm ji berê ve ew pirtûkekî muqayeselî ez dibêjim muqayeselî yan jî yani tu Kadir Amaş tu bêjim Abdullah yani Öcalan bi kîjan serokê cîhanê re muqayese dikî? yani mesela Churchill, mesela Arafat, mesela Khomeini, Usta yani. Tamam. Misal yani herî. Teoriya herî berbiçav a Abdullah Öcalan ku tesîr li te kiriye yan jî bala te dikişîne kîjan teoriya wî bala te dikişîne? Yani teoriya Öcalan ez raştî bêjim balama yan jî yani ew serê fikrê ramanê me çawa bandor kiriye ez dixwazim çend qise çend vate ez bêjim Öcalan ew rastiya siyaset rastiya dagirkerê ez bêjim devletan yan jî nijamperastan baş analiz kiriye. Yani Öcalan rastî yani ez bêjim ilmê siyaset referans giriye yani girtiye yani. Yani Öcalan dibe yani hêze me tune, derfetê me tune, imkanê me tune. Yani çekê me tune, silahê me tune, pareyê me tune, dostê me tune. Yani derdorê me çeper girtiye, neyarê me, hemberê me hemê êriş dike me kes alîkarî me nake, gelimez alîkarî me neke. Ez bûm 4 parçe, 5 parçe, 10 parçe ez bûme. İttifaka me tune. Em buya perişan derbedar ez bûme. Ew gel usa piskireke ew gel hindek zêdene. Siyasetê fena Kurdistan buya 4 parçe. Öcalan dibe ew hê zama rastiya me realite me usane. Gera ez yani mezhebikim rastiya xwe, rastiya cîhan, rastiya neyarê xwe, rastiya civaka xwe, rastiya siyasetê xwe ez bibînim gorê derfeta xwe, gorê dumen, gorê ez bêjim yani imkan tune yani ça bikim o usat dibêje ez çi bikim reya nû, reya seyamîn. Ew Tamam. rey nabe çima nabe hêza me tune. Baş mesela Ew filozofekî reya seyamîn wekî te dibe Kadir Öcalan Amaç. yani Tamam. dibe Öcalan dibe işte em gera çi bikim devleta Türkra ez gera tekilatî çebikim. Ez gera politikim. Stratejik yek reya ez ve bikim o anayasayı Türkiye ez dibêjin çi guharandin em çê bikin anayasayı ki nû ez afarandin bikin bafirandin o hedi etap ez bigehim astengeki ya usa yani. Fikrên Öcalan yên beriya ku bikeve hepsê yan piştî ku ket hepsê herî zêde bala te dikişîne? Na. Vaqta keti hesbi gelek mesela bağlama kışant yani.
Peki tu bawer dikî mesela tesîra esaretê li ser wî hebe di wan fikrî wî yê li zindanê de? Berî esaretê ez bêjim şert û mercê zindan gelek tesîrê ser fîzîkê Öcalan, nexweşiyê Öcalan, ez bêjim mejiya Öcalan, ramanê Öcalan yani her alît bandoreke mezin çêkir ew tiştekî rastiya tiştekî ez bêjim zanistiye yani. Fam gotina me Yani normal e tu dibêjî evet, erê yani tamam. mümkün e bibe mümkün e ku Mümkün esaret evet bandor ama bêkiribe Öcalan xwe mesela xwe top kir yani. Xwe kontrol kir, ew ez bêjim zehmetî peş peşiya xwe yani sistemekê pergalekê nû rêyaka nû ava kir yani. Yo projekê nû ava kir Mesela tişta ez merak dikim Kadir Amaç insanên wekê te rewşenbîrên wekê te çawa dikarin ev dawa mezin a 100 salî a doza Kurdî hemî bigirin daynin ser pişta Abdullah Öcalan. Ma qet wîcdana we tune ye we gunê we pê nayê. Hûn çima hemî vî barê ew qasa mezin a netewekî hûn datînin ser pişta însanekî hûn li bendê ne ku ew di nava şertên herî zehmetiyên esaretê de ji were rêyekî bibîne, ji were çareyekî bibîne. Ya 5-6 milyon Kurd hene. Ma qet hişê we tune, qet zanîna we tune ye. Hûn çima rê û rêbazekî peyda nakin, jê re nabin alîkar ji teoriyê wî re we hûn çima li benda wî ne? ew dîtina İmralî mesela heye diçe Öcalan ew hewdîtina İmralî yani ew gotina te anî ziman dibe hûn çima ew barê giran ketin mey pişt hûn çima yani ew barekê pir mezin e hûn çima alîkarî me nekin yani hûn jî dikarin inisiyatîv bigirin hûn jî dikarin alîkarî me bikin barê me sivik bikin yani hûn Yani jî ez fam dikarin nakim rast e wî jî bi jeheyeka re xu tiştî wisa gotina gotibû. Öcalan derbas dibe yani gelek car mesela derbas dibe yani dibe Öcalan dibe alîkarî me bikin wext tune wext ez bêjim yani teng dibe gera ez lez û bez ez imkanê xwe derfetê xwe baş çê bikim yani bidin me şandin yani çawa ez yani hêdî pê sabir hêdî em biçin yekê merhele yani. Tamam. Ama siyasetê Kurd ez bêjim hem ez bêjim siyasetê Kurdistan hem çek hem ez bêjim siyaset her du alît her du milê da ez texmîn dikim yani nikarim bûn alîkarî Öcalan bikin yani. Pir heyfe. Yani Kamer te Öcalan hindik da toplanıyor. ketiye. Mesela Mamoste. Kandil ev mesela çareser kir bu. Yani alternatifi yani proje Kandil henese Kandil vakta heza Kandil henese inisiyatifi Kandil henese Kandil dikare bike yani dem dikare bike yani tu dikare bike ez dikarım bikim yani herkes dikare ev mesela çareseri bikin. Yani vakta ez u tu ew mesela doza Kurdistan em çareserî bikin hevdîtin devleta Türk ra ez bikim Öcalan hers nabe yani çima hers be yani na Öcalan hers nabe yani. Mamoste Kadir Amaç kamera te hindik da ketiye tu kamera piş jorê serê te zêde fireye. Ha ewsa tu bişidîne bila nekeve. Evet. Tamam pir baş e. Niha ez min gelekî pirs hazir kirine ji Yani bo te. ez karım zazaki deminki kısa Na kurmancıya te süper e. Kurmancıya te süper e. Ev kurmancıya te Ki bikim ya ew rastiya me ye yani ew devleta Türk afat aniya me serê me her tiştê me mere girtiye asimile kiriye her tiştê felaket her tiştekî nezanî her tiştekî xirab aniya serê me yani ha ciyana me ew sat çê bûye yani
hemu darbeder bûye yani em çi bêjim yani. Tamam. Mesela anha civaka ku em pêra dijîn li Bakurê Kurdistanê mantıka devleta Türkiye yani jî mantıka civaka Türk çiqas dest dide ku demekî dirêj em bikaribin bi hev re bijîn. Hûn zanin lîstikekî pir mezin hatiye çêkirin li ser civaka Türkiye. Ev 100 salin perwerdeyekî pir şövenîst, netewperest li dibistanan hatiye nîşandan civaketiye bin tesîra vê teoriyê. Yani ji bo ku em bikaribin wek hev bi hev re bijîn bi salan wext lazim e ama dewleta Tirkî jî em dibînin ne hazir e. Ne hazir e mantıqa xwe biguherîne. Ne hazir e sîstema perwerdeya xwe biguherîne. Çi dibe ev halê me? Di kîjan şertan de milletê Kurd dikare bi milletê Tirk re di aynı atmosferê de di aynı welatî de wek hev bi hev re bijî. Ji ber ku dî em wekê civak zana bûne. Em dî asla tücar nikarin bibin sınıfa duyemîn. Em nikarin. Mantıqa me dest nade. Ji ber vê yekê nakokî derdikeve. Mesela eger me bin destî qebûl bikire problem tune bû. Û demê me digot tamam. Civaka Tirkiye civakekî serdest e. Kurd perçeyekî Tirkiye ne, perçeyekî milletê Tirk e û problem tune. Hakikaten mesele hal dibû. Mesele esas di problem di zanîna me de ye. Di şiyarbûna me de ye. Em şiyar bûne lew me problem heye. Her bijî. Em şiyar nebana qet mesele tune bû. İja bi kîjan mantıqî em ê karibin bi hev re bijîn ev mesele problem çawa hal dibe. Evet. Yani ew rast e devleta Türk yani mejiya devleta Türk nijamperest e yani antagonizma devleta Türk pir ez bêjim nijamperest e yani. Yani bila xwe bila ez bêjim berjewendiya xwe bila aramiya xwe yani bila xwe kesekî gel ne fikre yani. Yani jî ez bêjim yani ne bêje ez ava devlet yani jî ava cîranê me ye ez bêjim mesela devleta din hene yani. Ew navbera me û devleta Tirk tena problem pirsgirêk tune kekê bedran. Devleta Tirk 100 sal e yani ez bêjim navkokî hene. Arê da Grîkland ez bêjim, Ermenistan ez bêjim, Arab ez bêjim yani devleta Tirk yani bila xwe kes re hes nake yani. Bila xwe baweriye xwe kes naanîne yani. Usta di fikre yani ha kur hesap bike yani ha. Erê neyarê me hemberê me pir zehmet e, pir nijamperest e. Yani ahlak tüne, edep tüne, nizane yani neyare me nizane ayıp çiye, nizane demokrasi çiye, nizane çand hüner çiye yani. Buna mirovatiya xwe, buna mirovatiya xwe, buna gelê xwe, buna civaka xwe yani nikare xwe bizivire, yani xwe bi afrandin çêbike yani. Ez dibêjim sosyoloji, ez dibêjim transformasyon. Yani jî transandantan yani gere ku biguhere yani biguhere. Ama naxwaze. Ama devleta Türk xwe ne guhere kekî rewşenbîrê Tirk, akademisyenê Tirk, karkerê Kird ez bêjim kapitalistê kapitala Türk mesela xwe hewce nake yani. Şev rej ez bêjim propaganda dike. Ew Kurd welatê me parça dike. Ew PKK ez nizanim terörist e. Kadir terörist e. Bedran terörist e. Ew Kadirî Bedran welatê me felqe dike. Niye? Felqe dike, parça dike. Ew nizanim Amerika, İsrail projeke welatê me derdixin, welatê me parça dike yani. Şev usta propaganda dike yani. Saziyet, ez bêjim saziyet, ez bêjim her hundirê civak, hundirê sosyalizasyon her derî
propagandaki ez bejim propagandaki mezin o gran dıda meşandın yani. Usay. Ha tamam eri ezanım ahlaki Türkiye devlet usane ama gere em çebüküm yani. Çava mesela Guharandın çebibe yani. Devlete Türk çava rastlıya me bibine kabul bike tamam bije ey Kürt tuhunçu duhazın yani. En duhazın behevra ev mesela em çareseri bikin. Çava mesela devlete Türk çava usta teklif eme bikire. Eğer Kürdeme ev ez bejim yani pır mesela Fransiyon hene pır element hene yani. Ev dinamik siyaseti Kürt gere behevre hareket bikirin diye bera yekitiye kwa çe bikin. Ama dınava Gere Kurdan da jî herkes mamoste yek ev mantık yekiti tune ki vaka çi wek çe karin bibe beraber heyza bikin. kwa bixine der bixine ortaya herhalde yani ev bari mesvik bibe yani. Ama Kürt çawa mesela bi şekli ku tu dibêjî mamoste zehmete. Çima zehmete Kürt jî xwedî ne xwedî aynî mantıqî ne. Di nava Kurdan de İslamîst hene, ê ku şeriatê dixwazin hene, ê komünîzmê dixwazin hene, ê netewperest hene di nava Kurdan de, yê ku dixwazin bi dewletên cuda re bê sînor bijîn heye, netewa demokratîk ê dixwazin hene. Kürt çawa dikarin mantıqa xwe bikin. Yani ortak noktal kuderê di nava Kurdan de. Ji bo ku bibin yek kîjan noktê dikarin ji xwe re esas bigirin ji bo ku bibin dora wî bibin yek. Ew nokte ji me re lazim e. Ama mesela o gotuna mezine me hene mesela dibe ya kurmancı dibe mafta standın naya dayin yani. Heri gera yani ev hakemeye yani. Bona hakekwe, bona velatekwe, bona statü kek yani gera em bona zaman yani yek noktara ez gera yek merhalelere gera em dest bebikim yani. Ama Ez wê demê gotuna wê demê kwe, tu jî gotuna kwe. dibî Gotuna xwe neteweperwer. vatê xwe ez gere yek bikim yani. Erê rast e ew tiştekî normal e civak e yani civakê Kurdistan e normal e yani Yezîdî hene, komünîst hene, solcî hene, anarşîst hene, nihilîst hene, liberal hene, dîndar hene, Daişçî hene, hatta Daişçî hene, Hizbullah hene de hene yani. Tamam. Gere mejiya ew hemû Fransiyon gere bona Kurdistan bipfikre yani. Vela. Yani ez bona velatê xwe, Ama bona gelê mamoste xwe. firsent tune ki em netew bifikirin ji ber ku em di nava xwe de şerê hev dikin. Mesela Kadir Amaç eğer sibê heta êvarê li hember fraksiyonekî cuda ê Kurdistanê mücadele bike gotinê xirab ji wan re bibêje ew jî hakeza gotinê xirab bibêjin wexta me firsenda me çê nabe ki em li dora mantiqekî netewî werin cem hev ji şer û pevçûn û heqaret û küfür û rexne çawa em dikarin van nakokî xwe daynin aliyekî werin cem hev li derdora noxteyekî hevbeş. Erê ew pirsgirî yê pirmezine ew bandor dike serê ahlaqê me, serê civakê me, serê malbatê me, ew serê sosyalizasyonê me, psikolojiya me xirab dike, sosyalizasyona me xirab dike, nakokî çê zêde dike, her roj nakokî zêde dibe yani. Erê herkes nêrîna xwe yan jî rehnê xwe dike, belê rexnayîn, rexnekirin gere pê ew ahlaqê pê terbiye gere rexnekirin çê bibe yani. Yan jî her mirov, her insan, her hareket tamam nerîna xwe anî ziman yani nerîna xwe dibêje tamam karî ama ew ziman dirêj, ziman tûjî ew mesele me çareseri nake yani. Gere yani herkes kısa bike, herkes nerina xwe yan jî rexne xwe bike le benê neyartî gere nake yani. İmkan emetine kardeşim yani. Ez bêjim hadi ez bi ser xwe Kurdistan dixwazim. Ya ew tiştekî pîza ne yani. Em sipariş bidim hadi Kurdistan bideme yani. Yan jî ez federasyon dixwazim. Nade keko nade vallahi nade yani çima bide yani çünkü en parça bu yani imkanı metnune
Hez amettune yani. Derfet amettune yani. Gere ez hez amade bikim. Hez akva gere ez çe bikim yani. Hez akva gere ez yani ez amade bikim. Tamam. Bakın ortaya yani ama tiştek usatune. Ez dibêjim yani Kürt gere mesela çe bikin yani konferans kari mesela Kürt karın yani konferansek amade bikin. Yani hani civin çe bikin yani. Konferans çe Peki. bikin, civin çe bikin. O behevra hareket bikin yani. Tamam. Tamam. Fikri te cüzdane Olya oli baweri tişteki dujane herkes tuhaze tiştek bike yani bawer bike av priskirek ne yani priskirek çiye yani herkes ez dibêjim bedran tu xayînî bedran mere dibêjî tu xayînî tu nizanî tu nezanî ez dibêjim te nezanî usa yani ha yani yani kare xebat me usa yani derbastı ve o enerjiya me xebat me hemu usa vala dibe yani keke betren yani. Av Tamam. gerek bir yani çareser gere em çareser bikim yani. Hevalekî pirs dike dibêje ev divan 10 salên dawiyê de di nava siyaseta Kurd de meseleyekî îdeolojîk pir derketiye pêş. Meseleya îdeolojîk. Gelo daw doza Kurd û Kurdistanê pirsgirêkeke îdeolojîk e, pirsgirêkekî felsefîk e yan meseleyekî cuda an netewî. Yani tabii ki dava Kürdistan, doza dava Kürdistan set dava ki neteve yani. Dava velate dava ez bêjim axe dava hükümdartiye yani. Yani gere ez hüküm bikim erdê xwe ez gere ez melikim erdê xwe welatê xwe ez gere yani ez gere welatê xwe ez azad bibim ez gere hükümdar bibim yani. Ew Baş. dava Kürt yani dava ki netewe dava ez bêjim xelasiya azadiya Kurdane yani. Gere usta ew dava gere usta bidin meşandın yani. Tamam. Evet, o Qat hemkirma ideolojik tişteki dine yani PKK dikare yani mesela ideoloji bifikre yani Öcalan bifikre tuzu dikari bifikre eğer ez bêjim Öcalan yani PKK eğer ev doz ev dava seri ez bêjim projaya ideoloji bidin meşandın nikare yani serkeftini çevikin yani mümkün ne yani. Ama gori me ez dibêjim yani Öcalan beri yani Öcalan dibêje yani ew sistema me ye yani 1904 da min dest pê kir ew Kur'an yani ew nazariye ew teoriye me ye yani ez dixwazim ew pêş bixin yani Öcalan usta de fikre ama ez bêjim yani gera PKK xwe biguhere yani. Çavat kare bu. Serê netewa xwe biguhere yani. Öcalan ew nokta Öcalan yani gelek mesela ez bêjim yani Riya Öcalan daha baştıra yani PKK'ra yani. Yani evet, ev yo tengası çe bu ye eğer mesela yasayı Türkiye ez degiş bikim hedi ev yasa degiş bibe ev anayasa çe bibe hedi em hakkı bigirim yani. O sadı be yani. Ev mesela ev tişteki din ev nabe yani. Mesela ev grani gere bidim seri zaman. Mesela PKK grani yapar bide zaman xebat lekulin tişteki din mesela dibêjin ekoloji ya mesela ew yekî parlamenterê me bi ew tamam xuşka me ye birayê me ye ew xîret dike xebat dike ez tiş nabêjim bona ew nine yani ew zimanê me ye yani ew rewşenbîrim yani ew rewşenbîr inisiyatif gere bigire yani gerek şey yani gerek yani ez bibêjim gere ez zazakî dibêjim gere manîr şun ve yani ew çi ye mesela ew kıyamet hene deprem hene bela hene musibet hene yani devlet Türk erişemedi ki
zıxtme dike, her tiş xirabî dike, tu dibêjî ekoloji. Ya xwişka min, birayê min, ew wextê ekolojî nene. Ew me zulmê me dike, teadeyî me dike yani. Ew gere ew çi ye yani ez texmîn nakim ew mesela Mamoste Kadir Amaç, ekolojik paradigma yek ji teoriyên bingehîn yê Abdullah Öcalan e. Çawa ku wekeviya jin û mêr dixwaze, paradigmaya ekolojik jî yek ji teoriyên wî ne. Ev çawa mühîm e, tu weke tevgerekî di nava şer de tu divê zirar nedî heywanan, zirar nedî daristanan, zirar nedî bax û bostan û avê û yani tu cîhanê biparêzî. Ev mantiqekî ye. Tu wextê civaka xwe bi mantiqa ekolojîk pêşxî, mesela ez bi xwe taraftarim bi mantiqa ekolojîk merû tevgere. Merû çi dike bike, mesela slogana min a esasî du YouTube'ê de jî ew e, çi dikî bikî bila bedêw be. Ez dibêjim çi dikî bikî bila di çarçoveya paradigmaya ekolojik de be. Yani xwezayê biparêzî. Wextê ku tu xweza tu nebikî, zirar bidê, manawî çi ye tu şer bikî. Xweza ne aydê netewane. Aydê mirovahiyê ye. siyasetê me yani bona xweza, bona tabiat, bona xweza bedevkirina tabiat yani xwezayî tiştek dike yani na tiştek nake yani. Ez Na ew weke axlaq e mamoste ya. ekoloji. Ya ez dibêjim ekoloji. Ya ekoloji ama alaqe mev tabiat tune yani. Ez dibêjim alaka mev daristan tune. Daru ber tune yani. Yani ez dibêjim yani xweza tune yani. Xweza çi de qeyime yani. Hayamet tune yani. Keke bedran. Ew hevalê me gere perverde bibin yani. Ew merhalaya cudaye, ew mijareke cudane. Ekoloji muhime. Ama weke jin û mêre na wextê ku tu şoreşkerî, tamam tu devrimciyî, tu wextê xwedî mantiqekî ekolojîst nebî, tu wextê xwedî mantiqekî parasvanê wekeviya jin û mêr nebî, tu di mücadeleyê de zehmetî dikişînî. Dibe ku tu civakê şaş perwerde bikî. Ji ber vê yekê yani ez dibêjim qey pir muhîm e merov ekolojîst be. Merov parasvanê wekeviya jin û mêr be. Mesela gelek hevalê me jin ku bi salan mücadele kirine, şer kirine li serî çiyê, tamamen wexta xwe didin wekeviya jin û mêr. Ew jî ez rêz digirim ji we re. Em ji vê mijarê derkevin mamoste Kadir Amaç, ez dixwazim tu te demekî dirêj bi dehan sala te wexta xwe daye dîn, ol, te lêkolîn kiriye, te ilmê İslamê tamamen xitim kiriye, ser û bin kiriye. Ev cîhana Ereb çawa ye mantiqa wî ji Tirka cudatir e, merov dikare bu an re bijî mantiqa cîhana Ereb dest dide bi Kurda re bijî gelo. Yani civaka Arap yani ser mesela Kürdistan netava Kürdistan ez rehne bikim yani analiz ez bikim yani geli Arap o geli Türk ez mukayese bikim geli Arap baştıra geli Türk ra yani. Yani Arap pır hindik yani ez bêjim nijam peresti tede hene yani. Ama egleb mesela ez bêjim textik prosent yani geli Kurda has dike, kabul dike ew yani geli Arab nijam perest nene yani. Yani şövinizm ekibekele yani hindike ama ez bêjim gelê Türk û civaka Türk pir nijam perest e yani. Tehammula Kurd û Kurdistan nake yani. Dibe gerek Kurd raaya me bibe yani xulame me bibe bin deste me bibe yani. Belki jî na fikre çima ez nas dikim Vradiz hene mesela Avrupa ez biz
mesela velat az em geriye tuzu geriye yani az dibinem yani Arap az da akıfım tekilatı çektim Arap min necit yani yeki Arap zaman direci kır yani. belki Türkiye nebiya welatên Arab pir bihêsanî dikaribûn Federasyona Kurdistanê nas bikirana, qebûl bikirana, belkî serxwebûna Kurdistanê jî qebûl bikirana ji ber ku 22 dewletê wan hene pir zêde ji bo wan ne pirsgirêk e yani Kurdistan heye tune li rojheta navîn ez dibêjim xey zûtir qebûl dikirin ama Tirkiye zorê li wan dike Tirkiye zorê li Îranê jî dike bi qasî ku hevalê me dibêjin ê rojhatê Kurdistanê problema Îranê jî tune pir bi Kurdan re ama Tirkiye zorê li wan dike serê her tiştî Tirkiye niha mamoste me bersiva xwe jî girt niha ez dixwazim hinek tesîra İslamê ya li ser civakên rojhata navîn bi te re nîqaş bikim Bisulmanî İslamiyet anha çi qas bi tesîrê li ser civaka rojhata navîn gelo? Yani ew berê daha zêde bû ki bedran hêdî ew bandor zayıf dibe yani. Yani ez bêjim baweriya İslam, akide İslam ya da politik İslam ez bêjim yani. Politik İslam berê pir mesela bandor çê kir serê civaka ez işte Müslümanan. Hêdî ew bandor zayıf dibe çünkü ew pergaleka nû yani jî projeyeke nû sistemeke nû hêdî yani çê dibe yani. İslama siyasî xalîra maşnihat dibin tesîra kîjan dewletî de ye kîjan mantıqî de ye mesela birayên Müslüman hene rêxistinê din hene gelo yan jî dewletên ku İslama siyasî peş dixin pêşengî dikin jê re kîjan in? Berî mesela Mısır çêbû ew bandora Mısır çêbû yani. Yani bu etkisiz yani diskalifiye bu yani nötr bu yani. Mısır, Suriye ew ihwan hemû çû yani zayıf bu yani. Nikare xwe rêxistin bike yani. Nikare fonksiyonерliğa xwe icra bike yani. Ew nikare ki mesela nû mesela ez bêjim peşengtî dike peşengtiya politika İslam ki dike yani kim alîkarî dike ki mesela ew katalizör göreva katalizör dikire İran û Türkiye yani Erdoğan yani devlet hükümeti Türkiye yani Suudi Arabistan evet yani İran alîkarî hemû İslami hareket dike yani Hala Aça Sumatra hatta Aça Sumatra ha ew adê ki Endonezya hene ew Hasan Turu hene mesela yani İran hatta vira yani alîkarî dike alîkarî dişine yani tekilatı yehene ew mesela hemû yani ew İslami hareketa tevgera hareketa İslam hemû sane yani İran girêdayî İranê o organik o inorganik ew tekilatı hene yani. Yani Sünni ve Şii ve ji bo Îranê feq nake? Fark nake. Çünkü İran ew velayetî fakî sistemekî velayetî fakî he ew dibe em İslam tebliğ dikim, irşad dikim yani karşı küfür yani küfür yek millete o gera ezi peşengtiya İslam ez dikim ez dikarim yani hemû mezhep ez alîkarî bikim ew hareket ez alîkarî bikim fark nake yani. Yani Hamas peşengi ez lideri rehberi Hamas İran'ın suikast çebuna Hizbullah ew lideri Hizbullah'ın Hudapar dibêjin ya Hizbullah Kurd yani. Sünni ne? Ew lideri wî Edip Gümüş hene yani ew alîkarî İran'da de o vira disekne yani İran disekne o carcar yani Barzani alîkarî dike yani diçe yani ew navbera İran û ez bêjim hewler diçe yani. Usa yani ama hêdî ew
politik İslam bandora xwe ez bêjim balkêşiya xwe her roj zayıf dibe yani. Zayıf dibe. Ama gel mesela bandora av sekülerizm dibe yani. Çünkü av sekülerizm ez bêjim kapitalizm yan jî realizm yan jî liberal sistemeke liberal dünya hene yani bandor dike herkes yani. Av kapitalist sistem civaka Araban, civaka me hemu herkes her millet yani bandor dike o millet gel dibe yani. Yani av afrandın dibe yani. Ez de pirsê xwe dibe zû bikim min pir pirs hazir kirneştere. Baş e nakokiya di navbera Erebistana Siûdî û Îranê de çi ye? Ew li ser çi li hev nakin? Li Yemenê mesela hatin dijberî hev. Suudi Erebistan alîkarî dide hin grûban, Îran dide hin grûbê din, vana wekaleten daîma di nava şerdan e. Nakokiyê wan çi ne? Çelişkiyê wan mamoste? Ya 1400 sala usaya yani navbera wan usane yani ev Şia, ev Sünni, ev malbata Muhammed mesela katil kiriye. Ev yani malbata Muhammed dibêjin ehli beyt hemû mesela ev Sünni yani ev genelaya Sünni hemû tadayı kiriye, zulüm kiriye, şer çêbûye, alûzî çêbûye. Ez bêjim mezhebi Şia bona ew mesela Sunniyan tiştekî baş nefikre yani. Dibêje ew Sünnitî tiştekî ecebe, tiştekî yani alaka we o baweriya Muhammed Kur'an pek tune yani. Çünkü ew bûye yani ew ez bêjim xirab bûye yani. Kiriye yani. Tahribat bûye yani. Peki Arabistan dibe çi Arabistan dibe ew sapkine yani. Sapkın yani. Sapkın Ji Erebistana Siûdî re Wahabî lê dirê serdestine. Wahabî kîne mamoste? Wahabî kîne? Erebistana Siûdî Selefî ne? Wahabî ne? Firqiya wan çi ye? Ew Abdülvehhab ez bêjim yani di sê sal berî ew mesela yekî ekol bû yani. Ekol her tiş mesela tekfîr kiriye. Dibe mesela fotoğrafı xwe nikare duwarê de bialaqne yani. Ew tiştekî yani bona Abdülvehhab ew tiştekî kufr bû yani. Ew mesela kabrê Muhammed mezarê Muhammed mesela ew Abdülvehhab hene yani. Berî du sê sal berî Arabistan ke holê ew harekete we hebû ekol bû yani. Ew mirov taraftarı ve bu. Mesela usa fetvada dibe Kabe gere insan vira ibadet nake yani. Tavaf nake. Yani mezar-ı Muhammed insan gere hürmet nake. Ev tişteki güneye yani insan dibe şirk yani ev tişteki nebaşa yani. Tekiliyekî direkt ya di navbera insan û îlah da dibîne. Ere mesela usa kiriye. Hatta mesela ev yani Kabe çektir ve Şam yani ağır berdan Kabe ve usa yani dibe ev bid'ata ev hurafaya ev tişteki Ew jê re dibêjin Wahabî ne? Wahabî wisa ne? Suudi Arabistan çima aniha Kabe diparêze û bi milyona hecî tên wê derê bi milyaran dolar datînin. Mesela ez vê tim dibêjim. Ez heqeten ji bisilmana fehm nakim. Yemen ji birçiya dimire, 5-6 milyon zarok ji birçiya dimirin û çend kilometre jorê Yemenê bi milyona hecî tên pere datîn wê derê mesref dikin û qurban serjê dikin ama hemî diçe ji wan Siûdiyên dewlemend re û zarokê wan van pereyan digirin dibin dîskoya de xerc dikin û ji xwe re dixwin û vedixwin ser xwe re bin xwe re dikin ama li kelekê jî bi milyonan bisilman birçiya dimirin. Bisilman çima vê rastiyê nikarin bibînin? Çima mejiyê wan dest nade ku vê rastiyê bibînin? Ya Ev ne suç e? Ev ne guneh di İslamî de? Biçe pir ev de wan Siûdiyan. Demelki ez dibêjim kurm yani kurm. Tirkî dibêjin ya alışkanlık. Yani ev mesela tişteki heja dibîne yani. Tişteki heja, tişteki kutsal
Mecli usa mesela dışıkule yani. Çi bikin yani? Rutine ki salane Rutine ew perverde hene, perverde de hene ew gere devlet gere ew guharandın çebike çava dest devlet nabe yani. Ew civake hundure civakra etap gere merhale bidin meşandın. Çava bidin famkirin. Yani rewşenbîrê Arab, siyasetmedêrê Arab, karmendê Arab gera çê bike ew civak bidin agahdarî bikin yani. Hişyar bikin yani. Ew xeba bütçeye çıma alimên İslamê dernakevin ulema hûn dibêjin çıma Çünkü dernakevin ulema ew iştihat çê nake ew deriyê iştihat kilit buya yani. Kilit biye dibe işte inne indallahil İslam. Yani ez bêjim çavê xwedat din İslam'e yani. Ew din başka din tune yani. Xweda usa gotiye tamam yani usaya nimaj usaya en nizam ew mesele usane yani ew mezhep mesela hemû çekiriye yani. Mesela kural kaide çekiriye kes nikare yani cesaret bike bêje ez nû ez mezhebekî nû ez ava dikim. Kes nikare ki bike ana dibe ez basa meselekî teknîkî dikim. Mesela çawa meselekî teknîkî bütçeya ku hecî bi milyona hecî li Mekkê dihêlin ew bütçe bikeve kaseyekî ew kase bikeve xizmeta însanên hewcedar. Xlas pir basit yani. Nekeve xizmeta Suudî Erebistan ji ber ku Mekke dibe weke Vatikan bi serê xwe be. Ne dibin kontrola Erebistana Suudî de be. Bütçeya Vatikana Suudî Erebistanê yani Mekke ji bo temamê mağdur, feqîr, fuqarayên dünyayê be. Ha Müslüman, ha milletê din. Vaya çima ulema nav fikirin nava xwe de qirar nadin ez behsê wî dikim. ulama dibe yani gera mesela ew iştihat dibêjin yani navê we iştihat e yani gera ez şert û mercê ew jiyana nû ez gera rexne bikim analiz bikim çi hewce nine ez gera biguherim yan jî neguherim yani çi hewce dike sosyolojik guhertiye yani gera hûn jî gera biguhere yani ama Müslüman alimi Müslüman dibe nabe. Tamam. Çünkü ev iştihat deriye iştihat kapalıya yani. Gelek spazmamız tenhayem derbasî mesela İsrailê bibin ev tekiliya İsrailê ya bi Kurdan re gelo dostane ye yan taktîkî ye demborî ye yani sırf İran û dewleta Tirkiye dijberên İsrailê ne İsrail di rikê wan de piştgirî dide Kurdan basa birînên Kurdan dike yan heqeten êdî İsrail hêdî dibe dost bi Kurdan re mesele çi ye? Yani mesela ez yani binaya me ez usa dibinim yani ez usa rexnedikim belki yani agaya me dest me pırtine ama ev tercübe me kandına me ditina me ez usa dibirim yani Kürt beri tekiliyatya Yahudiye yani İsrail pır kutbu yani yani hort ne bu yani zıhm ne bu yani? Zayıf bu yani. Hemen ez bejim yani tekilatı tune bu yani. Hedi av tekilati dibe yani. Hedi. Kwa çe dike yani. Kwa bina dike, inşa dike ez usa bejim hedi yani. Ev derdore men ev devlete Türk mesela pır bağın da dike yani. Mesela Kürt gele Kürt siyaset mederi Kürt gotuna Türk yani İslamcıyan lezo bez bandor dibe yani. Dibe ev siyoniste ev neyare İslam'e neyare en nizam çiye usa propaganda dike geleme siyaseteme revşenbiremez yani bandora gotuna Türk yani İslamcı solcu dibe yani. Ya devlet hemu harabi dike yani. İsrail dünya en harabiya puçuk İsrail'i o PKK kiriye yani. Harekete PKK
mesela o insanı me dibêje ya o revandin dibêje ya PKK usta insan katil kiriye. Ya PKK kend hazar insan katil nekiriye hundirê xwe ya. Ew devleta din hemû insanê xwe insanê din katil kiriye yani. Devleta Türkiye katil kiriye, Belçika katil kiriye, Amerika katil kiriye. Her devlet, her his berjewendiye xwe, her devlet, her millet berjewendiye xwe meze dike. Bona peşeroja gelê xwe difikre yani. Kekê bedra yani. Gela Kurd, gelê Kurd siyasetmedarê Kurd bona berjewendiyê xwe yani peşeroja gelê xwe, welatê xwe baş bifikre, baş rexne bike yani. Çima yani ez neyare İsrail bibim, çima yani, çi alaka yani, çi hevce dike yani. Çima mesela ez neyarti Rusya bikim, yani Grikland bikim, yani Bulgaran bikim, yani Amerika bikim, yani Çin'e, Japonya ez bikim yani. Derdime çiye yok. Çima yani ez usa bikim yani. Derdime ne lo? Alaka mev Yahudi, Hristiyan, ez bejim Almanya, Macaristan, Çin'i ez bejim, Kanada bejim, Romanya bejim, Nepal bejim, Etopya bejim, Mısır bejim, Arap bejim, Navkoki are metune yani. Ev Türk dike yani. İsrail neyare İslam esen çima Arap tekilatı dike. Çima mesela Arap bona dine olekhe tekoşeni nade. Yanjı tavır nagre sekinandın ki baş mina nadan nişandın. Ya Türkiye devleta Türkiye çiğ serhabuna İsrail kabul kır. Yani Erdoğan çima ödül gırt. Ödül Almanya gırt. Ez bejim birayı para İstanbul ödül gırt. Amerika ödül gırt. Ev İsrail Yahudi teşkilat-ı saziya Yahudi ev hediye yani hala da Erdoğan. Ev devleta Türk 8 sene İsrail'dir tekilati çedike, hevalti çedike, her tişdike yani, ticaret dike, her aliye, her millete yani. Çima Arap dike halal, çima Türk dike halal, çima bona hemmu, herkes halale, bona Kürt, yani tekilati Yahudi, İsrail ve Amerika harama, çima keki, egere Kürt gere akıl bebe yani, ha. Alakı me Amerika tune Amerika me ne kiriye? Amerika zamanı me kadaka ne kiriye? İsrail zamanı me kadaka ne kiriye? Ya Yahudi av milleti ke gele ke pır mağdur buya 2005 sal mağdur buya yani. Seri arda xwe kalı ki ardan aqa xwe devlet ava kiriye. Yani çima yani çima ez ne yartı İsrail bikim? Gera ez peş bikim. Gera ez tekiliyatı xwe Yahudi İsrail ez gera xort bikim yani. Ez has bikim. Ez bejim wera Yahudi, gele Yahudi, siyaset mederi Yahudi, rawşen bire Yahudi, hun hejanın em dixwazim em behevre hareket bikim, ez behevre ez has bikim, tekilatı çê bikim, ticaret çê bikim, her tişe çê bikim yani. Civakaka nu, diyalogaka nu, tekilatya nu o minav gere ez nişan bidim yani ez bejim ez afrandım çebikim yani. Usa yani. Av din av fikreki din av bona kurdan zarar dedeme he. Ez nuzanım yani niyete İsrail harabe yani başa em nizan ez xweda nenim ki yani. Ama ez normal bilim. Ez ne yartin nekim. Gere ez İsrail'e has bikim. İsrail gere yani fem bike his bike aha Kürt gele Kürt siyaset medarı Kürt rawşenbiri Kürt rastiz set yani değerdi deme kıymetli deme mere hastike me bıktı pareze me de pareze alikarin me dike tuhaze ez gele Yahudi devleta İsrail tüm ser bikeve. Eğer Yahudi mantığı Yahudi yani gele Yahudi millete Yahudi yani İsrail usa his bike me ber nade yani. Ez usa gere ez küçük yani şey bibim keki
Niha قصور ما mesele که او تشتک پرسکرک چه بو ne mesele? Ne mesele? Tu mesele xwe hal ke. Niha ez bawer nakim Kurd li hember dewleta İsraîlê bin. او مجار yani hun fam kir yan na yani. Mifhem kir. Ama ez tiştekî lê zêde kim paşê em derbasî meseleyekî din dibin. Ez bawer nakim ku Kurd hem ji aliyê exlaqî ve hem ji aliyê siyasî ve li hember dewleta İsraîlê bin, li hember cihûyan bin. Yani derdekî Kurda tune bu wan re, Kurdên cihû jî hene. Ama hikûmeta Netanyahu ji Tayyip Erdogan xirabtir e yan jî mîna Tayyip Erdogan e. Hikûmeta Netanyahu ji xwe re siyaseta Hitler esas digire. Li gorî wan tev digere, mîna wan tev digere. Di nava salekî de merû çawa dikare 50,000 însan bikuje sirf bi hinceta terorîzmê. Ya Hamasa ku ew an dixwazin ji holê rakin, dünya alem dizane ku ji aliyê wan ve hatiye amadekirin, ji aliyê wan ve hatiye çêkirin. Gaza dibin kontrola wan de bû. Mesele hikûmeta Netanyahu ji bo ser îqtidarê bimîne şer û pevçûn derxist eyn weke Tayyip Erdogan. Tu bi İsraîlê re dost be, heval be, cihûyan ji cihûyan hez ke, ji ola wan hez ke problem tune ama însanekî xirab jî mamoste xirab e ha. Xirab e. Çawa dikarî bibî dost bi Netanyahu re? De were. Yani Tayyip têl te dixe, ew diçe li gazê dixe. Yani Çok tamam. fark ama heye Mesela ez bavariye me baş yani ez mesela usta tu mesela dibêjî kadir xirabe. Ez bawer nakim. Tamam. Tu gere dikkat biki. Tamam kadir xirabe gere ez dikkat bikim yani. Ez nayim naxapandın yani. Tamam. Ev navbera Erdoğan devleta Türk yanjî devleta din navbera wan ew alûz hene. Yani ew pirsgirêk hene. Tamam ez gere zamanı me gere çağ be. Mesela minak ez bejim Cemil Bayı yani Öcalan bebeje yani Selahattin Demirtaş bebeje ya yani siyaseti Kürt yani geri Kürt ne fazla hun usa şer bikin yani şer tişteki başlığına yani şer tişteki başlığına aybe yani av bona mırovati tişteki şer mekeye mezine yani hun agirbest çê bikin yani agirbest çê bikin diyalog çê bikin biaxivin ew meseleya xwe pirsgirêkê xwe çareserî bikin pê axaftin pê diyalog pê hezkirin pê ahlakekê baş ew pirsgirêk çareserî bikin mesela siyasetê me wisa gere biaxivin yani tarafê kesî gere nagire yani ew sivîl mivîl hemû mazlûm e yani Tamam. hemû yani ew însanekî mazlûm e yani ez nikarim bêjim hadi İsrail lêxin na ez nikarim bêjim ama gera Kürt dikkat bike yani neyar gera kazanç neke yani dikkat bike yani gera. Mifhem kir tu dibêjî tu lûksa Kurdan tuneye ji xwe re dijminên nû çê bikin, têra xwe ji xwe dijmin hene, hêjmara dostê xwe zêde kikin, dijminê xwe kêm bikin. Tamam. Niha em derbasî mesela Tirkiye bibin, ez çend deqê tê jî bigirim, binêre me behsa 40 deqe kiribû mamoste saeta me jî derbas bû. Saatek derbas bû. Niha li Tirkiye daw dozeke esasî ya milletê Kurd heye, dawa netewî. Ne wisa şer heye, 5 sal e em mücadele dikin. Niha dewleta Tirkiye ji bo ku Kurdan ji ser dawa wan an netewî xeta mezin ji bo dûr bixe, hin problemên talî tîne datîne pêşiya wan. Yani problemên piçûk, detay, mesela insana davêje hepsê tê dest datîne ser şaredariyê, ev meseleyên esasî ninin. Ev meseleyên Kurd û Kurdistan ninin. Va meseleyên talî ne sirf ji bo wexta Kurdan bi wan bidin wenda kirin, ji bo ku astengî dayînin pêşiya rêya wan ku ber bê armanca nîhayî ve diçe. Tamam mı? Yani ew rêya ku diçe armanca nîhayî kevir datîne pêşî. Çi ye kevir? Qayyûm e, şaredariyê ye, girtina Selhedîn Demirtaş û hevalê wî ye. Problema derdixe. Sirf wextê wan de bike. Çi dibe ev halê me? Kurd çima armanca dewleta Tirkiye ya ku dixwaze wextê pê bide wan de kirin, acaba jê serwextin?
acaba haya Kurdan jî heye. Acaba Kurd çawa dikarin siyaseteki çê bikin ku bi van tiştên talî re wext wan da nebikin, yani wext wan da nekin û li ser hedefa esasî a netewî tim rêya xwe bidomînin. Nekevin nava van xiracir û meseleyên güncel û rojane. Evet. Eştet pırsı. Evet. Ama yani gotuna ter raste aynen. Yani mesela Armanca mehene, Armanca siyaseti Kurd hene. Ez gera yani encam bigirin yani. Ev Armanc gera encam bigirin. Gera yani biçe hedef akve, menzil akve az meze dikim ev hedef şaş buya yani. Yani eksan yapara der yani şey buya yani derk etiye yani. Gera ev devlet mesela püskürek çedike, kriz çedike, kaos çedike siyaset eme hemu jibir dike yani. Yani ez bejim berspirsiyariya doza Kurdistan jibir dike yani. Dide ji bîrkirin Yani mesele ev ew e. aklı ve vala dibe yani. Ev dikkat ve konsantrasyona siyasetmedar konsantrasyona ve vala dike ez bejim. Mesela Yani ez numuneyekî bidim. Em bêjin Selahaddin Demirtaş weke numune dibêjim. Yek ji qezencên mühim ê tekoşîna siyasî van sî salê dawî ye. Ne wisa? evet. Mêrik genç bû, baqil e, avukat e, hunermend e, nivîskar e, ya însanekî ser hişê xwe ye. Evet. û dikare ji bo vê dawê pêşengî bike. Yani taktik liderlik tiştê din welhasıl navî çi dibe bile bibe. Ama devlet çi dike? Tam 7 sale, 8 sale wexta wî tamamen daye parastina wî. Dibe mesela esasiya Kurd re eleqedar nebe, here dibe sırf savunma xwe binivîsîne. Here parastina xwe binivîsîne, bî wî re eleqedar be. Min ew jî dest pê dike, ya min li Sûrûcê ev sûş nekiriye, ya mesela Kobanî de min ev sûş nekiriye. û tamamen dikeve savunmayekî 10 salê wî çû çöpê. 10 salê wî çû. Di hepsê de nebe jî dewlê ve dikin. û cîwaniya wî, ew zanîna wî, ew heyecana wî jê digirin. Wana hemî astengiyên biçûkin datînin ber meseleya mezin. Ev zû ye pir midêşîne. Acaba dibe mirov taktîkekî bibîne nekeve nava vê meseleyan. Mesela mirov nekeve nava parastina xwe. Yani savunma çênekî. Tu daima odaklanma yani ji xwe re esas bigirî dawa netewî. Acaba merû nikare taktikekî wisa denemekê biceribîne mamoste? Yani dikare yani mesela siyaset me mesela insan mes din ev fransiyona din yan jî rewşenbîrê me din siyaset medarê me din mesela dibêjin yani çima Öcalan da axife çima Öcalan mesela nerîna xwe tîne ziman yan jî ez bêjim projeya xwe sistema xwe pêş dixe yani. Yani peşniyari dike yani çıma yani Musa dike yani. Tamam keke bedra tü bike yani tü dikari bike yani. Mesela Cemil Bayi dikare mezinti bike peşenkti bike Selahattin Demirtaş dikare yani. Ya o tişteki problem ne ki yani? Selahattin Demirtaş eğer dikare inisiyatı bile dikare riyake nu ava bike peş bike yanji ez bejim peşniyari bike yanji bandor seri gel yanji devlet siyasete Türk bike av tişteki pır balkeşe. Av tişteki yani ez duhazım ez tahmin dikim yani gelemez duhaze yani. Selahattin dibe katalizör mesela rola katalizör eğer şey dike çıma yani. Çıma Meweke yani numune da erê. din yani ez bejim mesela PKK dibêje na ez naxwazim. Çıma naxwazı ya. Öcalan çıma mesela hemberti bikin ya. Yani ev ez tahmin nakim yani. Selahattin Demirtaş dikare yani imkana derfete Selahattin hene mesela dikare peyam bide yani. Selahattin peyam dide yani. Ama Tamam.
Ez zanım, tu zani, herkes dizane ev şer de arayı devleta Türk'ü ev şervanı Kurdan da hene yani. Mamoste Gene şer ez bahsa şer nakim. Mesela rawestandina şer jî meselekî taliye, meselekî esas nine. Alaka wî bi mesela Kurd û Kurdistanê tune. Devleta Tirkiye ji ber vê me dixapîne. Ya tamam. şer bisekine ya Tamam. nesekine. Mesela Kurd çawa hal Fakir dike. yani o çağ gereçi bilgin yani Selahattin Demirtaş Bandora Selahattin Demirtaş gotuna ve kıse ve mesela ez bejim Bandora me dike Bandora civaka pır dike yani devlete tırt dike ev yani aktöre karı be aktör dikare yani inisiyatif bilgiye Selahattin Demirtaş. Ez bahsa Selahaddin nakim. Ez bahsa tiştekî din dikim. Ez dibêjim şer bisekine nesekine. Bandorekî çawa li çareseriya mesela Kurd dike. Niha Kurdistan heye, milletê Kurd heye, heqê wî ne di destûra bingehîn anayasayê de heye, heqê tu derekî tune û tamamen şer dike bahane devleta Tirkiye ta. Devleta Tirkiye nabêje ez mesela Kurd hal bikim. Dibe ez şer bidim rawestandin. Ya tu şer bidî rawestandin nedî rawestandin. Fayda wî ji me re tune ki weke millet. Ya. Fayda wî ji me re tune. Ez fayda milletê xwe difikirim. Fayda netewa xwe difikirim. Mesela wî roj Ew Cemîl Bayık jî devlet busa aynı dilêze tiştî got. yani. Devlet Cemîl busa Bayık dilêze dibêje ew dilêzandina devlet gere em biweşandin yani. Gere em iptal bikim yani. Yani siyasete me gere rola xwe bîninci. Ew devlet rast e. Devlet me aciz dike. Siyasete me aciz dike. Ez bêjim me hemû aciz dike. Ew taktikê devlet e, stratejiya devlet e yani. Devlet usa metod mesela kar şey dike yani. Usa mesela ez bêjim karê xwe didameşandin. Egere siyaset mez ew rastî bibînin pê çavê xwe veke, mejiyê xwe veke yani bibîne û gorê şert û mercê xwe çê bikin yani. Bersûsiyarî bigire ev mesela gere çê bikim. Ew tuzağê devlet, kriza devlet çê dike ya ew me awere dike yani meşgul dike. ez jî wî Gere dibêjim. ez Ez jî wî dibêjim. evet Yani gerek yani Kürt konsantrasyona xwe armanja xwe hedef yani gaya merkez ez bêjim yani santrik yani ew nokta gere ez ji bir nekim yani konsantrasyona xwe gere ez biparêzim yani. yani niha devleta Tirkiye eger rabe ji dibistana seretayî heta dawiya üniversiteyê kurmancî bike zimanê perwerdeyê, kurmancî bike zimanê fermî, hemî însanê di hepsa da serbest berde, siyasetê li her kesî serbest bike, axaftin, azadiya fikr û raman ji her kesî ra serbest bike. Çi eleqa şer pê heye? Yani şer pêşî lê nagire kî tam berova jî eger millet xwe azad hîs bike di fikra xwe de di siyaseta xwe de millet wê zextê li çiyê bike bibêje yew arkadaş hemî tiştê ku we dixwest hemî tiştê ku di rêya wî de hûn ji bo wî hûn çûn serê çiyê aniha hemî hatiye cih tu sebebê ku hûn li çiyê bimînin nemaye ji ber vê dibêjim dewleta Tirk Kurdan dixapîne Dixapîne me awere rawestandina şer bahane ye yani peşiya devleta Tirkiye plan û projeyekî heye û tu kes jî ne astenge kes ne engele devleta Tirkiye dikare pir tiştan pêk bîne niha ez xeteriya Daişê jî bipirsim û paşê jî em binêrin ji hevala çi heye Daîş îtimal heye Kadir Amaç ji nû ve bihêz bibe qûwet bigire zirar dikare bide Kurdan dîsa yani ez tahmin nakim yani Daesh ez yani Daesh tamamı ez bêjim hemû yani diskalifiye bûye yani. Yani heza Daesh namaye yani. Rexistina Daesh hemû vala bûye yani. Tiştek nemûye yani. Hemû çû yani. Yani Daesh nikare yani ez bêjim dava doza İslam bike yan jî ew rexistina xwe pêş bike yani ew tiştekî wisa tune yani rastiyê tune yani hundirê civaka tune yani.
Sibê dest bi Amerîka ji Iraqê derkeve, ji Sûriyê derkeve biçe û Daeş nikare cardin ji nû xwe bi rêk û pêk bike û biçe destanê ser çek û sîlaha. Na ez texmin nakim. Yani ez bi tiştekî hesiyam wê rojê dibêjim pîlan projeyekê heye Daişê ji nû ve rakin ser piya li hember Şiiya bikarbînin. Êdî ne li hember Kurda. Mesela demê berê li hember Kurda bikaranîn çünkü Tirkiye berê Daişê da Kurda. Ana dibêjin ew ê berê Daişê bidin Şiiyan bi taybetî Necef, Iraqê, li wan deran Küfe, heremên heta nava Îranê. Yani dibêjin de hedefa Daişê de aniha Şiî hene. Çiqas rast te nizanim. Min tişek wisa bîst yani. Öyle yani ev mümkün ne yani ev yani heza Daeş tune ev rastî usane ev hindik mesela maniye ev dikare yani ki dikare Amerika dikare mesela devlete Türkiz vaqta bu xaster dikare yani hemu bağla bike yani hemu imha bike yani ev ez bejim varelgahı Daeş Amerika vaqta bu xaster hemu dikare yani çebike yani Tamam. bağla hemu Ez meselekî rojevê jî ji te bipirsim, paşê ez te rihet berdim. Ez zanim tu gêncî, tu nawestî jî. Ev Donald Trump ew ê dîn, dînê baqile nizanim ama muhaqqaq ji me baqiltir e yani. Na dîne na merez dibêje dîn keke bedra Yani Donald Trump hem di dünyayê de yek ji zengînê mezin e, perî pirin. çawa Hem jî di siyasetê de dünyayê de serdest e. Mugo mirovekî dîn çawa wisa dewlemend dibe Yani peşendiye cihan dike yani çawa dibe yani û bi aliyê xwe karsaz jî yani becer kir bibe serokê Amerîkayê. Hem jî du care dibe serokê Amerîkayê. Yani Mêrik nedîne. Mêrik zane çi dike? Na hatina wî ya li ser hukûm kara wî zerera wî çi ye ji me re? ew belkî ew mijarê me ew bername me en gotina muhîm yan jî ez bêjim ew fragmanteke en muhîm balkêş herhalde ew noxteye ew ciye em biaxivim yani gorî me Turum ew kabîne Turum hene ya mesela ew Michel Weiss yo yekî danişmanê ew Trump e Michel Mike Waltz tu dibêjî Mike Waltz. Mike Mal. Şêwirmendê ewlehiyê yê Trump e. Erê ew pir balkêşekî miroveke ew derdora danişmanê ew kurula Turum hemû yani ez bêjim dostê Kurda ye. Yani ew ez ekiba tîma Turum hemû yani dostê Kurdan e yani. Çünkü gotina we em nivîsa we hemû xwan godar kir yani. Ew xortekî din heye ew jî Rubio. Erê Ew jî însanekî balkêş e. Ew jî hinekî dişive dîna. Tîmê Turum rastiz ez bêjim ne heyal meyal yani ew tiştekî ne yani rast e yani ew yani alîkarî me bike yani ez wisa bawer dikim Turum ez bawer dikim alîkarî me bike ew ekîba we tîmê we rastiz ez bêjim yani yekemin rastî alîkarî me bike pişta me piş bideme yani. Ez wisa bawer dikim ha gere ez xwe biparêzim yani. Gere ez xwe miqat bibim yani. Gere ez tedbîrê xwe yani çê bikim yani amede bikim yani. Yani ben de bedran na ben de Turum na ez gere tedbîrê xwe hemû bigirim. Bigirim ew navbera me û Amerîka Turum biz gere baş bibe. Ez bêjim ya Turum tu başî, tu rindî, tu delalî, tu nizanam tu şêrî ez gere eyar bidim jî yani. Wisa ez bikim înşallah em ser bikevim û rojava înşallah ez bêjim rojava yani Kürt yani ketike merheleyeke nû yani ew yani ez bêjim harekata Kürt
yani Rojava devletçe ava kiriye. Ew de facto devletçe ava kiriye. Ew serkeftini ki pır mezine yani. Gere ew rastî ez bibînim. Ha yekî deniz mesela ez bêjim yekî yani dibe ew agahî belki muhime yani ez bêjim ez parve bikim. Kijan? Mesela ew yekî vekîle AKP mera got îro mera got mesela yani dibe em cehd dikim belki yekî hefte yan jî du hefte hundirê deh roj em eger Tayyip Erdoğan yani izname bide em diçim ser em diçim Selahattin Demirtaş evini ziyaret dikim yani. He. Eger mesela mera eger hundure du hafta yani ya hafta yani ez bêjim du hafta eger ew mesele Öcalan eger baxıfe axaftina Öcalan yani muhtemele ki mezin Öcalan hundure du hafte yani zede ez bêjim hundure yekî mehê Öcalan sed baxıfe yani. Usa mera got. Balkeşe. He. Duyamîn ez bêjim yekî pir yani muhim yekî ez bêjim parlamentereke Afta dibe bilind ji ez AKP'de. Ji revebirên AKP em bêjin. Ji revebirên AKP. evet dibe em biçim tesel bikim ser yani ziyarete Selahattin ez bikim eğer ez xwe serî ez nikarim biçim yani gere ez izin bideme yani Erdoğan izin bideme em izin dixwazim Erdoğan eğer izin bideme em biçim em Selahattin'a ez baxıfım diyalog eğer nu em çê bikim Usa yani merego inşallah tamam yani kim mere mesela bona desti aşiti desti xwe dirêj kiriye devlete Türkiye'de ez hêrs nebim tamam ez bêjim tamam tu hûn aşitî dixwazî agirbeştî dixwazî çareserî dixwazî tamam serê mi ser çawa na kekî bedran gere ez hêrs nebim gere ez gera çavê xwe vekim dikkat bikim tekilatê em çê bikim yani ew siyasete yani siyaset usa diçe yani yan jî ez na kekî bedran tu me dixapî nî tu me ewere dikî na tu usa bêjî tu nikare ew siyaset çê bike yani ew tişî Mamoste Kadir normal e. ama ev mesela te baskı mühim e ev axaftina Öcalan yani vekili AKP yani ji vekilin AKP ku ji tera gotine yani ji te bihîst te buan re axivî belkî Erê Öcalan di nava vê heftê de wê biaxife navê nava we vê ez heftê nikarim bêjim ew tiştekî yani eybe yani hewce nake yani na ama ez merego yani nav çavkanî îcap nake baweriya me bi te heye ji xwe yani dibêje Öcalan wê di nava vê heftê de biaxife yani çend rojan de wê biaxife yek yan du hafte zede hundirê yekî mehê gere Öcalan biaxife eger Öcalan naxife got sed devleta Türkiye operasyon erişe Rojava bike yani. Çima nu nake devleta Türk o MİT'e istihbarata devleta Türk Turum time Turum yani meze dike Turum meze dike yani. Turum çağ bike yani. Yani yani şey dike Turum meze dike Turum çağ gav baveje. Çağ stratejika nu politika nu peş bixe. Ya da nişan bide aha Tayyip Erdoğan yanjı devlete Türk dibêje ha Turum programa xwe vekir. Yanjı nişan da. Tamam. Ez gera pozisyon bigirim yani. Herhalde ew vekil go Tayyip Erdoğan devlete Türk benda Turum pe yani. Turum çağ dike yani. ji bo ku Donald Trump siyaseta xwe eşkere bike herî kêm jê re du meh lazim e gerek kabîneya xwe eşkere bike wezîrê karê derve wezîrê ewlehiyê ê parastinê
jêra wextekî pir dirêj lazim e. Şu hikûmeta berê a Biden ha devam dike. Yani zêde ne yek hundure yekî me herhalde çareserî amade dibe herhalde. Yek yanja du me usa yani. Naz zêde na yani. Ama dîsa jî problemekî ciddî ya exlaqê ya dewleta Tirkiye heye. Yani zextekî wisa li Öcalan dikin ji bo biaxife eger tu axivî tu neaxivî em ê êrişa Rojavayê Kurdistanê bikin. Yani ev teklîfekî pir zêde bêexlaqî ye. Merov çawa li gorî vê teklîfê tev digere nizanim. Fakat ev zext, ev işkence, ev tehdit Kurd nizanim yani wê rojê Cemîl Bayîk got em tu car tavîz nadin. Em heta ku armanca a haftinê çareseriya doza Kurdî nebe em tu gav navêjin. Her tiştek ku dewleta Tirkiye dike ne ji bo çekdanînê bi armanca çareseriya mesela Kurd be. Niha AKP dibêje ez em Öcalan bînin bila biaxife. Em armanca AKP dizanin Öcalan were biaxife ji bo ku xandîl çekan dayîne Kurdan bê tesîr bike, Kurdan bê sîlah bike, Kurdên Rojavayê Kurdistanê jî bixebin nîrê rejîma Esad, mîna berê. Yani dibêje em her tiştî şûn ve bigirin beriya 10 sala heta beriya 5 sala çawa biye eyne wisa bikin. Mi gava din ji te re got Mamoste Qadir Amaç em malesef şiyar bûne. Mantıqa me nagire em vegerin 5 sal berê. Em nikarin weke Tirkan cahîl bil. Ew cahîl mane, ew ji wan ve em jî cahîl mane. Dîn ne mümkün e. Kurd berê Kurd ne yani herî Kurd. Mesela çima ez fam nakim çima hewcedariya AKP heye Öcalan bide axaftin. Madem ki doza Kurd dikare çareser bike. Ma Abdullah Öcalan were destûra bingehîn de bixwe binivisîne Kurd jî milletê vî dewletî ye. Ev dewlet a Kurdan e jî. Kî dinivisîne? Ma Abdullah Öcalan binivisîne. Çawa dikare mesela Kurd bixwe çareser bike. Tenê dikare pêşniyaz li dewleta Tirkiye bike. Dewleta Tirkiye pêk bîne pêk neyne aydê wan e. Tabii tu xwaze hewce nake Öcalan hewce nake tu hewce nake Cemîl Bayîk hewce nake kes. Yani ew kî kere heqê Kurdan bidim mesela çima ev çawa bikim ez zimanê Kurdî fermî bikim. Tamam. Ha na. Ez zimanê Kurdî fermî bikim. Ez heqê Kurdan hemû statiya Kurdan ez hemû ez bidim. Mesela minak ez çawa bidim. Mesela em statûyê yê bidim. Özellik ez bidim. Yan jî ez zimanê Kurdî ez fermî bikim yani. Ew çi ew samimiyeta devleta Tirkiye yani. Bikin mesela hene bikin yani çima nake yani. Ez tiştekî pir xirab hîs dikim di niyeta AKP'de lîstin heye. Yani dixwaze bi rûmeta lîstin me awere dike mere dilêzin gere ezî em zî gere yani akıl bibim em gere yani ez gere çavê xwe vekim ez gere manevra bikim siyaset bikim em gere hêza xwe ez aqilmendiya xwe ez gere nîşan bidim yani. Usta yani Kurd gere usta bibe yani. Ama ez tişek fem nakim Mamoste Qadir Amaç. Yani evên AKP'yî dibêjin em diçin Selahattin Demirtaşî dibînin acaba dewleta Tirkiye fikrê xwe guheran. Berê digotin Selahattin Demirtaş Qandîl di vê pêvajoyê de cih nagirin em wan muhatap nagirin. Hatta niha Dem Partî jî dibêje muhatap nagirin. Berê gotin em Dem Partî muhatap digirin ama Dem Partî ji ber ku êdî rengê xwe eşkere kir. Mesela çareseriyê derxist pêş. Mesela eger Dem Partî tenê bigota ya şer pîs e, şer xirab e, em terorê lanet dikin. Tenê wisa bigota wê demê muhatap digirtin. Ama Dem Partî anî rêw û rêbazên çareseriya Kurdî, şertên çareseriya pirsgirêka Kurd danî pêş. Îja niha Dem Partî jî ji muhatabiyê derxistine. Problem niha eger Öcalan bînin vana bang li kî dikin? Yani bang li kî bikin ji bo çekdayînê eger muhatap nebe? Muhatap Qandîl e, muhatap Dem Partî ye.
Cana ejbuyf çima mesela Serhadîn ek karî ki ew wekîlên AKP dibêje biçin serdana Edirne Dem Partî Serhadîn Demirtaş bu kîjan armancî çima? Yani dibi yani yani bona pevajiya nû gera Selahattin gera ez bêjim Bedran rola xwe gera bilêze yani. Yani Selahattin şahsiyeteki aktöreki pir balkeşe mühime gera rola xwe bilêze yani. Ha em Mufan kir. biçim Ez em were rica bikim bêjim. Selahattin yani ez bêjim devleta Türk usadı fikre o reisi devleta Türk Erdoğan usadı fikre bona te usadı fikre bona meseleyi çareseriye Kurdistan usadı fikre yani tibêje tizi bona ew mesele bona ew mijar tiştekî nû bêje yani jî peyam bide yani. Usa yani. Tamam da Tamam Selahaddin'e Fekir Selahattin çi bibêje? Ji he? kîran çi bibêje? Selahaddin dibêje arkadaş ez avukat ez li dijî çek û sîlahim ez li dijî şerim Evet. ez siyasetê dikim. Yani. Selahaddin serokê kîjan komutane Selahaddin komutanê kîjan örgütê ye? Selahaddin dibêje arkadaş hûn nayêlin ez siyasetê bikim. Ez li dijî şerim ya. Ez anti-militaristim dibêje Selahaddin. Yek rojekî sîlah negirtî destê xwe belkî neçûye eskeriya Tirka jî yan ji silahê hez nake merê. Ya tu çi Bona ew hevdîtin ez bêjim usa mesela em bifikrim bona ew hevdîtin yani ew ziyaret ez mesela usa insan dikare bifikre yani ereni ser ereni ez bifikrim pozitif mesela ez bifikrim tamam ew mesela derfet dide Selahattin biaxife keki Selahattin biaxife bêje ey Tayyip Erdoğan ey devlet Türk hûn çima me kirtiye ew girtîgeh yani suçê me çiye gunahê me çiye yani ez siyaset medarım. Ez peşenkiye gelê xwe dikim. Ez dixwazim devleta Türk demokrasî ava bikim yani. Ew mejiya me usane. ez Fikrê tera me bêjim ew usane. çi Selahaddin dixwazin. Hûn çima me xiste dört duvare. Na na. Dirê dört duvar. Ha ez gazî dikim ez dibêjim hadê destê xwe bidin me em pêwajîka nû. Pêwajîka nû gera herkes ez û hûn jî Kurdiz, Türkiz herkes gera samimî bibe ez hêdî etap bona pêwajîka nû ziman dirêjî ziman tûjiya xwe ez berbidim hêdî em gav bêjin. Yek gav Kurd, yek gav Türk. Usa hêdî ez baxfim. Axaftin baştır şer tiştekî baş ne ki? Şer Tamam. he? Usa Ez bêje tera ez tera herhalde texmîna xwe kıymet bêjim yani Mustafa herhalde Bey. kıymet yani kare kıymet bigire yani. Usa. Şer ji her alî ve xirab e. Evet. Mesele em behsa şer nakin. Ama devleta Tirkiye wextê ku 45 sal ceza li Selahaddin Demirtaş dibire van tiştana zanî bû. Çend meberê birî em hemî zanin. Anha wextê diçe cem Selahaddin ez tera bêjim kîjan niyetê diçe. Biz vê derê bila not kin ev dikeve qeyda Tere ji Selahaddîna dibêje li rojheta navîn konjonktûr guheriye, şert û merc guheriye ew hêzên hegemon ê cîhanê hatine vê derê peremperçe dikin muhaqqaq ew ê Kurdan jî bikar bînin ew ê ji Kurdan re coğrafyayekî çêkin were tu wekî Selahaddin Demirtaş ku nüfuza te heye li ser civakê tamam tu bibêje ey hêzên hegemon îşê me bûye tune ye biçin mala xwe û em û birayê xwe tamam mı em û birayê xwe Tirk em meselê xwe em ê hal bikin yek sozekî nade dewleta Tirkiye yek sozekî çareseriyê nade tu tiştekî jî pêk nayîne û tenê dixwaze Selahaddin li ser navê Kurdan bide axaftin bibêje arkadaş ev îç sorunê me ye problema me ya navxwayî ye
işi hêzên hegemon li vê derê tune em Evet. û em aynen weke 1923 li Lozanê çi hatiye gotin aynen Selahattin Demirtaş dibe yek ji wekîlên Kurd ku çûbû Lozanê. Wî rolê dixwazin. Xwedê biparêze, Xwedê biparêze. Tamam. Ama Selahattinê ku em nas dikin, tamam mı? Hemşeriyetê Mümkün nine usa yani peyam bide yani. Selahattinê ku em nas dikin van tiştana zane. Evet. Ew ê yek tiştekî bibêje. Arkadaş, derdê we bi pekekê re çi ye? Herin bi Öcalan re hal bikin. Şerê we heye, şerê we navxwe ye, îşê min pê tune. İşê min bi şerê we tune ye. Evet. Hesab bidin min we çima 10 sal emrê min dizî. Hesab bidin min we çima 30,000 hevalê me avitiye hepsê. Hesab bidin min we çima Rivozkî li wan cîwanan xist. Hesab bidin min hûn çima aniha hêjî zulmê li milletê min dikin. Selahattin Demirtaş heta hesab nexwaze, asla hesab nade. İfadeyê xwe jî nede. Ez dibêje Enqerê bi yek şertekî muhatap digirim. Mesela dagirkeriyê, yani işgal. Ez weke merkezekî işgalê dibînim. Büyü amacı. Kengê xwe vedikişînin ji Kurdistanê ancak büyü awê muhatap digirim. Zaten dibe em danê min. Îşa ji bûyî vê derê bila bikeve qeyda ez dibêjim Selahattin Demirtaş wê wana ji hepsê bavêje. Ew ê wekîlê AKP ji hepsê bavêje. İnşallah. Ew ê bêje cehnema wekîlê hûn çi dikin bikin. Yani AKP hilweşe hikûmetekî nû wê were ser desthilatariyê divê merû hêviya xwe biparêze. Gencên nû tên Selahattin Demirtaş ancak bi hêza milletê me dikare azad bibe. Mesela ez garantî bidim hemî hevalê me çend milyon insan dengê xwe daye Selahattin nîvê wî yani milyonek insan rabin ser xwe bibêjin Selahattin Demirtaş çi suç kiriye em ortağın. Ew li ser navê me axifiye. Suçî wî tune ye. Ew berdevkê me ye, sözciyê me ye. Em serbestiyê wî dixwazin, em 2 roj mühlet didin dewleta Tirkiye we berda we berneda em ê Tirkiye ser û bin bikin. Ew ê hema Selahattin berda. Ji berdana Selahattin maye ser însanê ku wekalet dane Selahattin. Îja milletê me wekalet dide û xwedî lê dernakeve. Ez fehm nakim. Yani ji bûyî ez hinek mesela kêmasiya wefadariyê dibînim. Dewleta Tirkiye divê bi tu caran cesaret neke were rêvebirekî Kurdan ji nava Kurdan nîvê şevê bigire û balafirê siwarkê helîkopterê bibe bavê jî Edirne. Vê cesaretê wextê digire problem di me de ye. Dewleta Tirkiye wextê ku cesaret digire bi perê 20 milyon Kurdê Bakurê Kurdistanê here Rojavayê Kurdistanê tar û mar bike, ser û bin bike problem ne dewleta Tirkiye'de problem di me de ye. Em 20 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê ji xwe re sekinîne em baca xwe, vergiya xwe didin, çi askeriyê em kimîkê xwe didin, her tiştê xwe didin bi perê me dewleta Tirkiye diçe li Rojavayê Kurdistanê dixe. Paşê jî em digîrin em ji xwe re stranan axit dinivîsînin, tamam mı? Em şînê dinivîsînin. Em diçin meş û mîtînga çê dikin, wax û wax li me xistin. Ya arkadaş 20 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê di 5 saate de dikarin dewleta Tirkiye bidin seknandin. Garanti. Tabii. Mümküne yani. Dikarin bidin seknandin. Evet. Tu dewleta minî hedê xwe zanibe. Tabii. Tu di emrê min de ez civakim. Aynen. Wale mamoste ez gotinê tê dawî bigirim. Dem jî Spas hele yani av kurmancı ama yani kort ne bu devlemen ne bu ama hediye az fer bu hediye az fer dibim ama hem şu bikim er tişna be ez bilim bira hevala Kadir Amaç bu xwe kirmanşkî daxife yani zaravayê zazakî daxife xwedî Tirkiyekî pir jora ye Tirkiye wî pir bihêze bi quwete zazakiya wî jî wisa ye îja kurmancî me zorê lê kir ku were vê derê kurmancî xwe îfade bike zazakiya me pir ev serkeftina me bû süper bû. Pekî mamoste
YouTube'a te heye ji bo ez hevalê xwe re bêjim bilawarên YouTube'a te bişopînin. Sosyal medyayê de tu çi bikartînî? Yani demek ki direj bu ez yani kar ne benim yani müstekinandı av kanala xwe Hmm. yani kari berime bu yani vaktime tune bu belki yani ez nu ez dest pê bikim yani. Wextê tu dest pê kî em vê derê de carnan dikarin hevbeş weşan çê bikin ji bo Ez ku temaşevanê te li min temaşeke ê min jî li te amade temaşekê. bikim bu ez xwe amade bikim inşallah em çê bikim yani ew piskirêkê me ew pirtûk hene du pirtûkê me goya em amade kir yekî birêz Semê Birêz Öcalan Lekolîne yani ew tiştekî yani nivîsekê zanistî referans kirtiye yani ew çêk dike yani ew muzakere dike ez bêjim çareserî dike çawa ew pirtûkê me du bona felsefe ye yani ew yekemîne yani ew ez bêjim qulvarê xwe xetê xwe yekemîne yani balkeşe pır balkeşe Pürtkiye pır balkeşe yani Pürtkiye civake postmodernizm çareseri dike ez bejim yani Pürtkiye felsefike sosyolojike yani. Te nav lêkiriye navê pirtûkê kivş e? Name nave Pürtkiye mi Tanrı'nın bulmacasını çözen felsefe ve gogolleşen toplumlar. Pir dirêj e. Musa. Navekî tek tune navekî tek. Yani naber? Yani Tanrı'nın bulmacası, Tanrı'nın bulmacasını çözen felsefe ve gogolleşen toplumlar. Tişnabe. Yani ev mijare ve başe, mijare ke nuye, ev modern sosyoloji mesela analiz dike o nu sosyolojike nu mesela ez bejim nişandı de yani. Usta ev tişteki başa ez kurdum ez keyf hoş dibim yani ev tişteki karike taybeti yani ez şey dikim ez keyf hoş dibim yani Kürt demek ki dikare yani felsefe çebike Portekî sosyoloji çê bivinîse ew tiştekî baş e yani herî. Doktor Rodî em vê derê bi vir bînin rehmetî ew jî eleqa wî pir bi felsefe hebû. Rojekî tu nas dikî ne Doktor Rodî? Herî Min got tu Doktor Rodî nas ew dikî? çevlikê me herî çevlikê bû ew doktora ewilî yekemîn çevlikê doktorî kir yani herî. Ji rojekî hat kafeterya meşhûr ya Met TV got were ez felsefa xwe bi te bidim nasîn. Min got çi ye felsefa te? Pirtûkek nivîsî bû, pirtûka xwe diyarê min kir. Got binêre min tunebûnê keşif kiriye. Tamam mı? Yokluk got min keşif kiriye. Min got te çawa yokluk keşif kiriye? Got mesela yok, mesela tunebûn jî heye. Tamam mı? Tunebûn heye. Çawa tunebûn heye? Çima Mesela tunebûn destê xwe da ser masê got ev heye ne ev heye. Heye heye heye. û paşê valahî ketê got valahî min got tune ye. Ha got işte heye. heye Got herî tunebûn jî heye. Ji hemî pirtûka xwe li ser keşifkirina tunebûnê nivîsandibû. Yani înşallah cî bihişt be bi şiklekî pir dramatîk jiyana xwe ji dest da. Em bi bîr bînin bi vîya we Doktor Rodî. herî. Baş e mamoste Yani ez Kadir Amat. koşkarvan me ew me wextê xwe ez zamanê xwe yani çêk kiriye feda kiriye bona bernama me godar kiriye em temaşamanê we hemû ez silavê xwe ez pêşkeş dikim ez bêjim yek kêmasiya me ku serê me bû me ev bikin yani spas bona mêvantiya te. Ez ji te re spas dikim ji bo beşdariyê te eger kemasîkî me hebû pirsê xwe me zorê li te nekir înşallah.
No, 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 no. Ez pır memnun bum herê. Tamam. Dereki dici ez vedere hazırım. Kanala me hemiyana yataya jî Ha, kengî tu karê xwe karê te pir yani balkêşe, karê te pir hêja. Yani ez te ew civakê ez bêjim civaka yani medya civakî yan jî medya netewê ez bêjim ez te rastî ez pir ez te serkeftinî dibînim yani. Te karê xwe rastî pir baş dikî yani. mala te ava. Evet. Gelek spas. Bas. Baş hevanno ez xatir ji we jî bixwazim ez ê gerek bu. Evar baş û Evar baş her kesî re her hebin.